Bi helkefta hatina sala nû xwecehiya bajarê Hesekê ya Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ahengek ji bo zarokan li dar xist. Di wê ahengê de ji bilî dilxweşiya zarokan diyarî li ser wan jî hate belavkirin. Em wek Encûmena Niştîmanî ya Kurd Xwecehiya Hesekê em bi vê munasebê rabûn. Me xwest em şahiyek biçûk ji zarokan re li dar xin bi munaseba serê sala 2018 de. Bi meqseda me ji vê ji vê ahengê ino em zarokê xwe piçkî dûrî dixta nefsînî gil wan hatî îsal çend sal ev çend salê wan di dixta herbê de û vê ezma nefsînî gitê di derbas dibin. Me xwest em piçkî wan dûrî van ecwa kin dûrî cewê sîlah û dengê teleqa kin û wê çi çê bib û çi çê nabe. Me xwest em ahengê ji wan re li daxil piçkî pê kêfxweş bibin û piçkî pê dixta xwe nî nefsî ji bîr bikin.